Dem baş. Ez Dilovan Hesen, xweşhal im careka dî hatîme xizmeta we bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane bernamê Êvara Badînan. Bînerên hêjayên kenalê Badînan Sat, babetê me yê evroke em dê digel mêvanê xwe yê gelek hêja danûstandinê ser dumahîk pêşhatên li Herêma Kurdistanê kein. Aye karakirina perlemanî ku boye girêka alîşên Herêma Kurdistanê di navbera layenên siyasî de gihiştiye kirê. Mercên ku partî ladayîn çi bûyne? Helwîstê taybetî jî yê bizava goran çawa tête helsengandin? Civata referandûmê ya ku biryara 25 Îlona bihêt referandûm bihête encamdan, gerên wê gihiştîne kêrê, dê bo çî çîte Bexda, merema wê çi ye? Helwîstê navxweyî û civakê nîvdewletî derbareyî referandûma Herêma Kurdistanê çawa tête helsengandin? Ev û çendîn pirsyarên dî û çendîn tewerên dî dê bine babetê danûstandinê gel Fehmî Selman kadirê pêşkevtiyê Parta Demokrata Kurdistanê. Mamosta tu bi xêr bê, rewşa nûke Herêma Kurdistanê, pêşhatên nihayên rojevê de heyîn çi pênase, çi xwandin bo tête kirin? Belê zor spas ev demê hewe û demê hemî bînerê Badînan sat xweş bit. Helbet em wekû xelkê Kurdistanê bi rengekî giştî pizra min em ê veçerxaneka dîrokî mezin de derbas bîn. Qonaxeka geleka hesas e û pizra min dirêjiya dîrokê wekî vê carê berpirsatî neketiye ser milê xelkê Kurdistanê ku biryarê bi çarenivîsê xwe bidete ve û bigihete wê xewna ku dehan sedan sala xebat bikî ku rojekê em jî bibîne dewlet û bibîne xudankiyan û we çarçovekê yasayî nêvdewletî me hebît ku êdî çi cara dijmin û dagîrkerên Kurdistanê neşên wê zulm û zora beynehe bi serê vî miletê înayê çi enfal çi kimyabarankirin û gundsotin û talan û ta dumayê. Lama ev qonaxa em tê de dibûnî pizra min em beşekî wê rewşa herêm herêma bêjîn merem ne herêma Kurdistanê herêma Rojhilata Naverast tê de dibûrî te ve ku berev guhurên mezin diçî nexwest me ev şerê DAIŞê ku ev e zêdetir sê sal e yê berdewam e û li qonaxê di xwe yê du mayê de. Ev şerê hene helbet wekî hemî di tarîxê jî bixwîne ev her şerekê vî astiyê mezin peyda dibît û sebeka nav dewletî wergît a kamê tu wî şerî jî helbet di reng vedanekê ser rewşa wê deverê ken. Ka çawa şerê cîhanî yekê û şerê cîhanî du guhurên mezin di dinyayê çêbûn. Ez hizir dikim Rojhilata Navîn nihe piştî vî şerê DAIŞ çaverê tê kirin jeopolîtîkayê bête guhartin, rewşa menteqê bête guhartin. Mamosta te amaje bi rewşa deverê Rojhilata Navîn bi giştî da. Aya wê rewşê hinde kar tê kirin li Herêma Kurdistanê kiriye ku ev roke komeka qeyrana hene? Helbet ez hizir dikim çi cara wekû îro wekû weke tu xwendineka ya tehlîlî bikey bo fakterê derekî yê ku harîkar bû Kurd bigihene xewna xwe wekî niha nebûye. Yanî çi cara wekî niha bû nimûne Iraq vê rewşê de nebûriye. Vê rewşê nav maye dewletek Iraq eger wek waqi'ê çi dewlet nemaye. Sûriye heman şêwe. Îran rewşeka zor xirab de bi givaştinê dewletî ve we dûrpêça dewletî ye. Tirkiye rewşeka gelek xirab de ye. Li deverê birîn Xelîcî menteqa Yemenê û dîsanê bi zivriya Lîbyayê û vê deverê hemî ev rûke corekê seqayekê siyasiyê peyda bûyîne aramiyeka bi xwe ve girtî. Di vê nearamiyê hede an di vê muadele henê de Kurd şayîne van sê salê dibûrîn Kak Dilovan Şen rolekê karîger dibîne di ehdaza de di rûdana de we senta şerê DAIŞê û êklakirina şerê DAIŞê. Ber wê jî ev rûke Kurda pêgehekê navdewletî bi xwe peyda kir. Çi ew serkeftinê pêşmergên qareman berûkê şerîf dest xwe veynayîn, çi ew ew rûyê ciwanê mirovayetiyê xelkê Kurdistanê nîşa day civaka dewletî day bo pêşwazîkirina zêdetir milyonekê yê xelkê Iraqê nêzîkî 2 milyon 3 milyon derve xelkê qesta Herêma Kurdistanê dikin. Ev sibxa heya ciwana mirovayetiyê û ev xoragiriya xelkê Kurdistanê û qahremaniya pêşmergeyê werkir ev ke herêm an kêşa Kurdî li astekê navxwe bête veguhastin bo astekê dewlî wekî wezîrê derveyê Rûsya amaje bî. Gotî kêşa Kurdî nema kêşeka mehellî gel kêşeke gehişte astê navdewletî. Caran xelkekê an kesekê kurdperwerekî di xanî xwe ve behsê dewletê kiribû gunheka mezin bû tawanek bû. Bilindkirina alay tawanek bû. Hevûke resmî ya li UNê tête xwastin û em dixwastin referandûmê bikin. Yeketiya Ewropa tête xwastin fermo çavdêriyê bikin evel. Hemû navendên navdewletî pirsa dewletbûnê û referandûmê weke pirseka ya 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 rojane ye û Belê mamosta madem ku Kurda rolekî wesa aktîv niha di hevkêşa nîvdewletî de heye. Ev koma qeyranê niha Herêma Kurdistanê derencamê çi ne? Demekê de ku divê ev qeyrane neban da pêngav baştir ba. Hizra min helbet dijminê me dizanin ne niha li şey bêjî li 2000 û piştî piştî navçûna rejîmê 2005 hêr ve xelk dizanin ku Kurdistanê ez hizir dikim heke mirov biceke mirwet bît ev hevalin ku rexnêl li referandûmê dikin yan jî nexêr bo referandûmê kin biceke pojdan berê xwe deynê ew geşepêdana ya mirovî ya aborî ya li herêmê ji 2005 bo 2013 ne ku bi axiftinê xelkekî an kadirekê partiyan yê xêlayenekî dî belku li 2013 govara ekonomiyê Amerîkî 10 bajêr li Rojhilata Navîn rêzbend kiribûn ku pila êkê tên li geşepêdanê her sê parêzgehên herêmê tê de bûn. Parêzgeha Hewlêrê rêzbenda siyê bû, Silêmaniya şeşê bû, Duhokê heftê bû. Wateyeka dî heta vê vê qonaxa ne em tê de dibûyîne wek ku xelk behsê qeyrana diket. Eger tu berawird bikey vê rewşa nihe li herêmê beramberî deverên diyên Iraqê vê gavê jî herêm ji rûyê emnî, ji rûyê rêja bêkariyê, ji rûyê rêja hejariyê ji hemî deverên diyên Iraqê baştir e. Gel wê reyê ku dibêjin ji 2003 heta 2013 çerxê zêrîn bî li herêma Kurdistanê. Ku pitîra kadirê partî û êketî vê yekê dibêjin. Ekîd. Yanî ew ew. Ba bo ev qeyrane peyda bû. Ew qeyrane hede şu an qeyrana dijmin ew me çêkir. Nimûne qeyrana darayî. Qeyrana darayî hikûmeta Iraqê me çêkir. Dinyayê de nîne dewletek bikarî rizqê hewlatî xwe bibirît. Çi qanûn, çi destûr. Yani heke te hat û hat û ferqen bêjin hindek xîlaf jî te gel hikûmeta eqlîmî hebin. Malikî bi çi senedê qanûnî mûçe û muwazina herêmî bê te birin? Ser çi esasê te birin? Ev ev şerê gelme hatiye kirin her her hedef jî û armanc jî ew bûye kak Dilovan ku em vê pêngavê nihavêjî nebe. Bere Xwedê heger ne ez xelkê Kurdistanê jî vê rastiyê bizin. Guneheka mezin e pizra min ev ê tenzîrê dikin bû nexêrê ku bûn û winer Kurdistanê qeyrana darayî heye, Kurdistanê av nîne, kehreb nîne, Kurdistanê eve nîne, em çawa behsê dewletê bikeyn. Ez dibêjim em dê xeletêka dîrokîya mezin keyn. Her kesekê bi vê santê an vî lojîkê siyasî fîkirkirinê bike teve. Mamosta yanî em ê gehna referandûmê bi têr û teselî em ê li ser wê yekê rawestin ka aya referandûm delîveka neteweyî ye û hevkêşa siyasî ye yan jî derencamê ked û xebata hindek layan e. Lê gelek car tête gotin derbareyê qeyrana ku berî em gehna referandûmê şindek aliya şindek çalakvana tête gotin ku qeyraneka destkird e. Nîne qeyranek hebe di Herêma Kurdistanê navê qeyrana darayî an aborî. Ne me qeyrana Ev tohmet e yan jî. Ne ne hizir dikem zanî ka du tişt jî qeyrana darayî tiştek e û qeyrana aborî tiştekî dî ye. Me li herêmê qeyrana aborî ne. Ew kesên ku vê behsê dikin hemiyê dibêjin qeyrana darayî, aborî, siyasî yanî. Ev pitir axivtinê şairan e. Bo çi ev baweriya bo xelkê çi bû? Ne xelkekî helbet xelkek ji bin fişara pêdiviya xwe kes înkarê nake teve ku şerê DAIŞ 2014 hêve rewşek îna pêş ev rewşa henê helbet zerar xelkekî ket jiyara xelkekî keteve. Rêja bêkariyê zêde bû, rêja hejariyê zêde bû, dahatê xelkê hate kêmkirin. Ev rastiyek e. Kes me ji vê rastiyê narevî teve. Belê wekî te kerem kî ev rastiye xelkek vê bigihete wê qenaetê jî ku ew ên ev rûke dijî referandûmê û dijî dewlet bûn her ew in ev qeyrane jî bo me çêkireve. Qeyrana baweriyê yan jî? Ne qeyrana darayî û qeyrana bêjin astê nizmê xizmetguzariyê. Heke bi hizra min heta vê gavê jî ew ê sibe bila bê te ve deng dan bo nimûne. Ew ê bêjin xelkê Kurdistanê bi warî bo nimûne dereceyek pencere te dirêj kirin bo partî û yekê dî. Berxweda ku du laynê sereke îdarê hikûmetê sibehê jî bê te ve deng dan ew sindoqê dengdanê dê diyar kin aya xelkê bi warî partî û êketî heye an ne. Kesek heq nîye wê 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 heqî bide te xwe xwe kete newêne xelkê Kurdistanê. Xelkê bi warî van her du hizbana me ev her du hizbe gendel bûyne. Rast e rêjeyeka gendelî li vî welatî heye. We gendelî diyardeka alemî ye pitir 58 dewletê dinyayê bin derdê gendeliyê dinaline ve. We ev gendeliya nikeyê heke tu berawird bikî gel Iraqê ew ê ku bejn û bala Iraqê dibêjin û bên hetan heye gel Iraqê bimînin hîç berawird navbera wê astê gendeliya li herêmê û deverê dî nayê tekin li Iraqê. Lewma dewlet wextê sewjnî têne darêştin dewleta Iraqê 2003 nema çi dewlet nema navê dewlet hemû muesesat hatine ji nav birin. Tu ji nîka siyaxa dewleteka dî dikeve. Dewletek berîngê dewleteka basît ya merkezî tu ê bere dewleteka murekeba îttîhadî federalî çeve. Eve ev mefahîmê te êd siyasî û Eve ne bi zehmet e noke. Bi tekîd seqafetek pê divêt. Kalçerek divêt enê mujtemeê Iraqê heta niho me kêşama reîsî li Iraqê çi bûye? Kêşama li Iraqê me tibeniya sistemeke demokrasî kir bi nebûn û ne nehebûna hizr û rewşenbîriya demokrasiyetê. Welatê Rojava demokrasiyet hizr û rewşenbîrî bû di komalgehê de, kelçer bû ji nîkanê sistemê demokrasî peyade kir. Em ê behsê federaliyê dikin heta niha xelkekî li Iraqê nizane federaliyet çi ye. Tênage. Tênagehen. Yanî bi guneh jî qelem den. An danin ji cudabûn. Ev xwe heke tu dewleta federal. Tê bigihî destûr destûrê wê yek ji destûrê sê an sexletê dewleta federal destûrê te du cûrê destûr heye destûrê nerm û destûrê hişk. Mamosta bibore ez ê te rawestînim. Eger em behsê partiyê ketî bikin ku demê behsê dewletê û referandûmê van babeta tê dikin pitir araste bi wan herduyan diçin. Boçî heta niha ku ku neşiyayne vê koma dezgehên ragihandinê û mîdyakarên heyî neşiyane xelkê tê bigihîn her çi ne bi rêjeka baş. Heta niho pezra min wekû bêjin kempîn çêkiribine ve we plana hewa propagandê bo referandûmê resmî heta niho hêjta nehatiye ragihandin. Yanî kenalê medyayê mijar têne azirandin û tiştê te nivîsîn bes bi qonaxa hizra min em çend nizîkî vê vê merhelê bîne ve ez hizir dikem yanî îhtîmala piştî 10 rojekê dî rewş rengekê dî biçît. Yanî van 10 rojê tenê gelek tişt dê diyar bin gelek gelek sîmayên qonaxê dê diyartir lên mesîrê perlemanî dê diyar bîtin. Gelek pêngavinî dê hene pêş û hizir dikem hewa bêjin destpêkirina vê ca ya ya referandûmê dê çarçovekê dî girî. Ne bes zimanê hindek kanalê yê televizyonê û kanalê medyayê dê heta meydanê dê ser erdî jî dê xelkek dê rû bi rûyê de kirin. Mamosta eger te behsê perlemanî kir em behsê karakirina perlemanî bikin ku ez barim niha û boya me ji navbera pitirî aliyên siyasî de. Yanî tu dibînî ev e fe'len ku pêtîve perleman bête karakirin yan jî caran ev e ku hêceteke di navbera aliyên siyasî de. Boçî boçî Karakirina perlemanî boye girêyeka asid taybet ji navbera Parta Demokrata Kurdistanê û Tevgera Goran de. Hizra min ev rikî em ê beramberî mesûliyeteka dîrokî ya mezin. Belê. We eger em bên referandûmê û daxwaza dewletbûnê ser perlemanî û ser hikmetê û ser serokatiyê û ser her tiştekî dî daye. Belê. Ji me hemiya ji hemî hizba bilindtir e, ji van xîlafê me êdî jî bilindtir e. Wextê em bên bin banê referandûmê û dewletbûnê pêk ve milê xwe bideyne em ê şênê kêşê di xwe dî çare keyn. Lewma Partî Demokratî Kurdistanê ke tu berê xwe dê xîtaba wê bey niha çi renga qebûl nedikir Yûsif Mihemed zivirî te bîte serokê perleman. Merc e bes nike partî hiç merc nehêlan. Hiç merc Partî Demokratî hiç mercek nîne bo karekirina perlemanî manaka Doktor Yûsifî ve razvekirina yasa ser hiç babetek nehêle fermûn kerem kin werne werne pêş. Vica vê qonaxê nehête pêş hizra min ew beyne Tenê renge mercek wê neviya bêtin ber vê mesûliyetê an jî renge qenaet bi referandûmê nebîte be. Eger ne, hizra min ev rike çi dergeh nemane girtî, hemî dergeh hatine vekirin. We resmî jî Partî Demokratî Kurdistan daxwaza dîdarê kiriye digel civînê kiriye digel Tevgera Goran. Heta ne Tevgera Goran Boçî mamosta yanî ev rû Kurdistanê komeka hizban hene. Pênc hizbên serekî hene ku ku zorîne herêmê pêk tînin. Boçî bi taybet navbera partî û goran de geştiye vî astî. Nimûne gelek care berpirsên partî digotin navbera xirab û xirabtirînê de me xirab hilbijart. Yanî rewş gehiştibû wî astî? Helbet. Boçî yanî nimûne şaşiya goran çi bûye? Şaşiya goran, şaşiya goran têkdana wê tewafiqê wê rêkeftinê bû digel Partî Demokratî Kurdistan hatiye kirin. Ew çi rêkeftin bû? Ew rêkeftin ew bû ya ku Yûsif Mihemed kiriye serokê perlemanî. Bes goran dibêjin mafê me bû? Ne mafê wan nebû. Partî Şotê 38 kursîk partî hebûn. Goran 24 kursîk hebûn. Yanî Partî Şotê gelê ketiye rêkeftinê biket. Partî Şotê rêkeftinê gel keme netewa bikete ve. Bo çi gel Goranê? Gel Goranê hingê me hingê hizra min ev proje li ber cenabê Serokî Partî Demokratîk Kurdistan baye. Gel dîsa nêketî niştîmanî hevalê wan e. Vê vê qonaxê van çar sala me hezit kir di çar salê aramiyê Kurdistanê me neviya cada Kurdistanê Baba şiarê gelek serkirdên hizba jî bû. Bi ev Partî Demokrat bin vî navî bi vî duruşmî rêkeftin ke hez kir hikmeteka bin kefrewan çêbî hemî layan tê de beşdar bine ve da sibehê em hemî barê mesûliyetê helgîne ve û qonaxa me tirsî eva ne semedot bûrît em hemî mesûliyane sere derî gel bikin. Bes bedaxewa Goranê ew ew rêkeftin têk da ew tewafiqa nîştimanî têk da. Belê gelek cara partî dibêj Goran rêkeftin têk da aramî têk da. Belê. Beramber wê de berpirsên Goran dibêjin me em şerî ji bo serweriya yasayê dikin. Yani vî demî çawa yani du cemser çêbûne demekê ku partî xwe bi aramiya welatî dizan Goran xwe bi serweriya yasayê dizan. Baş e ew çi yasaya rê detin xelkê biçêt miqerab socît xelkê biçêt cihêlat miqeraba bikujît şehîd ket eve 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 qanûna Goranê fawzê peyda ket. Ez pirsiyarê ji wan dikim eve du. Te rê Belge hebûne ku Goran ev yekê kiriye. Tamam belge tey. Boçî yasaya rolê xwe negire nimûne li dadgeha skala advane tomar kir. Dadgeha ne tomar. Dadgeh ser serkirdeyê wan hate tomar kirine be. Bes ê ka te ber dergehê dadgehê. Yanî ev li vêrê jî nazivirit bo laweziya yasayê lê hevalek ser hêla peywendî ez ê çaverê bim ka madem yasa serwer nebûye ku ku ew kese bên ber yasayê. Ev e ne laweziya yasayê lê piştî bibore piştî vê peywendiyê. Kak Barzan kerem ke. Elo. Kak Barzan. Kak Barzan eger deng bigehet kerem ke. Elo êvara baş. Êvar baş serçava. Dengim bo dêt? Kerem ke dengê têt. Elo. Belê belê kerem ke deng durist e. Êsa dengê min bo to dêt çunke dengê ku to bo min naye. Eger dengê min bo to dê ba min Kerem ke em guhdar in kerem ke. Biray Belê biray berêz dikim dest xweşit lê dekem û bexêratinê û miwana berêze tij dekem. Spas. Min rêz û hurmetim bo biradera hindê qisey hindê qisey wet witî Iraq temuçeyê Herêmê Kurdistanî birrî. Ey nazanim bo behsî Kurdistan naka ka hindê şitî kir dûr le yasay le yasa û le destûrê Iraqa bû. Ew çi Bo em çi qisey tij naka bû? xitay xitay Bexa bû yan xitay Kurdistan bû. Hîn xom bo xom hîn xo tij de xom. Bo em qisey zor bi raşkane nalê. Ko min xo min kurd min pêşmergeyek ko min pêşmergeyek min birîndarî birîndar min li salê 1999 birîndar im. Belam boçî ême kurd rastgo nîn. Eme yek. Belê. Du witî partî be tuwafiq serokî parleman danirawe. Aya partî birawe bûwa? Min ew pisyarê lê dekim. Sahibî 38 kursî bûwa. Baş e madam eger rast deka partî eqliyetî partî û be xûdî partî eger siyasetmedar bûn û dilsozî xak û nîştîman û xelkekey xoy bû بۆ لەگەر یەکێتی ڕێک نەکەوت و حکومەت پێک نەیەنێت؟ ئەمە ئەمە دوو پرسیار. پرسیاری سێیەم کە ئەڵێ کەسانێک ئەڵێ نەخێر بۆ ڕیفراندۆم. باشە من پرسیارێکی لێ دەکەم من لە ئێستەوە پێ ئەڵێم نەخێر بۆ ڕیفراندۆم و بە شەر بە شەرتێکش ئەڵێم بەلێ بۆ ڕیفراندۆم بە شەرتێک کە پێش چاوم ڕوون بێت بەیانی نەک نەک من بم بە بم بە دەوڵەتێکی سەربەخۆ وەکو وەکو سعودیم لێ بێ مناڵی مناڵی بارزانی یا مناڵی پارتی لەدایک ببێ ببێ بە ئەمیر. چۆن من دەنگ بە ڕیفراندۆم دەدەم، چۆن دەنگ بە بەڵێن دەدەم من بم بە وڵاتێکی سەربەخۆ، بم بە وڵاتێکی دیکتاتۆریەت وەکو بەیانی ئێران چۆن خەڵکی خۆی لە بە سێدارەوە دەدا لە ناو فەرع و فەرعەکانی خۆیا بە عامود هەڵیان دەڵستێنێتەوە. چۆن من دەبێ من ئەم پێشبینیە بکەم، دەبێ من تا پێشی خۆم بکەم، بەڵام زۆر بەداخەوە ئەم مێوانە بەڕێزەی تۆ و لەگەر پارتیاش بەس سەیری خۆیان دەکەن سەیری سەیری هەرێمی کوردستان بە گشتیا ناکەن من ئەو پرسیارە تەنانەت ئەگەر بەلێ کاک بارزان مەرەم گەهشت پرسیارێن تە گەهشتن چاڤەرێی بەرسڤێ بە سوپاس کو تو بەشدار بووی گەلەک سوپاس. کاک فەهمی ez barim em bersiva kak Barzanî bidan paşê berdewamê babetê bidan. Belê ziram behsê Yek ji wan pirsyarê kir bêj tê boçî Iraq tê tohmetbarkirin ku mûçe borî ew dibêje hind Kurdistanê dekar dijî destûrê Iraqê kirin. Kişk xale bila bêjî Amaje pê neda lê Ez bi yani ewan got berpirsên Bexda cara fiyeke gotî. Êk êk bêjin tiştê hikmeta Iraqê digot hikmeta herêmê el esas petrolê difiroşî dibêyî me. Belê. Baş e. Çar heyva hikmeta herêmê li 2015 deqîqe di xelet nebim gazê teslîm heyvê 505 têrdîf qanûna muwazene 550 hezar bermîlê gazê derkevin ji herêmê û Kerkûkê dê hikmeta Iraqê li simit xwe di malî ketebe. Herêmê ew jî kir her Iraqê iltizam nekireve. Du, heke tu biçî destûrî bixînî Iraqê pitir 55 madê destûrî ku wextê hin dinîne tu bi hejmêrî destûrê Iraqê pêşil kirî. Hiç yani şik no destûr mucerred wereqek bû. Yani hikûmeta Bexda bi xwe pêşil kirî. Kake hikmeta Iraqê destûrê pêşil kirî. Ne ne herêmê pêşil kirî. Ve du destûr eqdekê siyasî îctimaî ye. Bo rêkxistina erk û mafa ye. Baş e hikmeta Iraqê ew madê bi wê baş dê hilbijartina întîqaî nîne di madeke destûrî de ê bûn baş dê kem ê bûn xirab. Kî bû madê 140 cîbecê nekirî? Kî bû Meclisa Îttîhadê heta nehedane? Kî bû muwazene qet'e kirî? Kî bû pêşmerge tes xwe pêşmerge beşeke ji sistemê bergirî. Ev xirabiya peywendiya navbera Bexda Hewlêrê de tenê ser petrolê bû an jî hinek babetên dî bûn? Zor babetê dî bûn. Yan petrol bû hêce. Êk ji madê ku wextê xwe de destpêka xîlafê me gel hikmeta Iraqê ew bû madê 140 bû. Hikmeta Iraqê nediviya iltîzamet xwe biket. Hikmeta Iraqê paşekêj bû ji wê wê eqdê me wan e ku destûr e. Û ew destûr zaminê yek parçe axa Iraqê. Wextê layenê navbera du layena eqd çêbî. Layenek pêgirê bi eqdê neket. Tu çima dixwazî ez pêgir bim heke tu pêgirî nebî? Her du lav Em şirîkî. Heke em şirîkê di heqî nekin, heke em erk û mafa de dayê kê Pisyara ya duya bû ez bêj ma kenkî partî serkeftiya yekê bûye ku heta bişêt tehalfata bi keyfa xwe bîn. Her pisyar kir bo çi diya lê ketê reg neket. Bo çi got? Axir ne ku kake xwe dinya de ne ez û tu ew bêjî neve. Hizba pitriya kursî got bet ew serkeftiyekê ye. Bes ew eke hizir ket pitriş 50 sadê ne biriya tiştekî diye exlebiye. Bes dünyayê de nizamê demokrat nadîne dibîne hizbek şêtê ser 50 sadek be. Pisyara wî her beşekê pisyarê bêj bo çi gelê ketiye reg neket. Gelê ketiye jî me gelê ketiye jî rekeft nakirî. Çawa me nekiriye? Ew hikûmeta çêbûy rêkeftin gel Goranê bû, gel Yeketiyê bû, gel Komalê bû, gel Yekgirtû bû. Ev hemî hêzê tenê rêkeftinê cuda cuda gel Partî Demokratî Kurdistanê di îmza kiştî ku perleman û hikûmet hatiye pêkînandin. Ya duêş wext em şiyanê me ew dîv daxwazên wê demî dîv daxwazên birayên Yeketî bûye ku em bê Goran nehêne di hikûmetê de. Yani em çanê gelek bes hingê Yani hikûmeta binke firawan. Hikmet ev êk ji daxwazê birayên Yekîtî kadirekî pêşkevtiyê partî bi dîtina te hikûmetê binke firawan li Iraqê ku tecrîbe hebûye li herêmê serkeftî bûne. Hizra min ser boreka baş nebû bes bo qonaxê pêdivî bû bête kirin. Berjewendiya welatiya de nimûne hikûmetek bê opozîsyon. Berjewendiya kêşê heke em me serederiyeka dirist kiriba goranê rewş têk nedaba hizra min baştirîn tişt bû hatiye kirin Kurdistanê ku ev rûke kerem ke em ê berev dewlet referandûmê diçîne ve. Yanî tişteke gelek car tu hizir hizir dike meqûliyet tê de heye bike qonaxeke dîrokê hosa de tu bigihê xewna xwe ji nû xelkek hewî di kempîna rêk bixî dij. Yanî mumkin e tu biçe dengê xwe bide ku tagek bêjî ez ne gel im. Her kak Barzan pisyarek dî dike gumana bêj eger hat û me belê bo referandûmê da û serkeft çi zemanat hene ku ku berjewendiya xelkê Herêma Kurdistanê de bi sîstemê hikûmraniyê. Me di Kurdistanê de hizbeka êk hizb nîne, hizb nîzam, hizb wahid. Me hizb hakim nîne. Partî ne van întîxabata 38 sal ya birî. Yeketî hakim e, Goran hakim e, Komele ye, Yekgirtû ne, Keme Netewe yanî rêjeka geleke bilind. Partî bi tenê neşêt hikmê li vî welatî biket. Ne mumkin e. An mala mala Mistefay, mala Barzan bi tenê hikmê li vî welatî biket ev e. We cenabê Serokî gotî keme dewra bê dest xwe hilbijêrim jî. Bes ew kam dewletê çêkin hingî diyar bît ka aya mala mala Mistefay. Wekî Barzanî gomana vê çendê heye? Ev e xelkeke tu hanî çaye tanzîrek beynekî hatiye kirin mixabin. Em em rumûzê dixweş dikênîn. Zelmay Xelîlzade hate Camîa Emerîkî semînarek li ser dewletbûnê daye pêş, mecmueka panel hate pêşkêşkirin. Got hîn miletekî gelekî seyr in. Ev sohbete kireve. Ev sohbet hate kirin. Gotî xelkek sala tedhiyê de tu qurbanî de heta rumûz bû çêbin bo welatê wan. Got we remzê hîn remzê dixweş dikênin. Mesela waqiekî siyasî. Belê. Ev keltore ji kî ve hat? Ev keltore zanî şê gelek cara ez şê bêjime te tundrewiya îdeolojiya me ye. Ne rêzgirtine bo êk û du. Yanî ez vê govê jî ez hemî rêzê me vê vê qonaxê jî min hemî rêz bo bizava gorana heye bo komeleyê heye bo hevalên kê. Ka ke em em vê însanê siyasî bîne ev nîne tişanê. Vê siyaseta hene de hindek tişt hêlê sor in yê ku me hemî digihîne. Yê neteweyî ne. Yê neteweyî nîştîmanî ne. Baba em muxtelifîn ser nîzamê hikmî temam. Em muxtelifîn ser bûdce û texsîsa bûdce û tewzîa bûdcê temam. Em muxtelifîn ser gelek mijarê dî. Welê em hemî vê em rêk kêm ku ev welata welatê me hemîya ye. Çarenivîs çarenivîsê me hemîya ye. Paşeroj paşeroja me hemîya ye. Heke em ser vê rêk nekevîn mana em em ê direwa qaîde xwe dikeyn. Ka kerem ke durişmê yek hêzên siyasî yên Kurdistanê der her pênc hêza bi taybet behsê mafê çarenivîs nekiribî tev an behsê mafê serxwebûna Kurdistanê nekiribî. Baş e edebiyatê xwe yê siyasî tu xirê tu tu ê tanzîrê bû dike. Baş e bo waqiî de tu dijî. Baş eger tu bêjî dem yek ka tehlîleka demî û qonaxê bike demê ji vê baştir hatiye an dihêt? Belê mamosta eger em zirn pirsyara xwe berî noke ku min areste kirî di navbera xirab û xirabtirînê de ku xirab hate hilbijartin û yasa rolê xwe nedît. Pirsyar ew bû madem partî rêkarên yasayî girtîne ber boçî neşiya yasayê bi duristî praktîk bike herêmê? Xwe kak Dilwan hindek tişt mixabin min nevêt ez rastî li vê qonaxê bi taybet ez gel hindê danînim em çend tiştê di berê evêt evêt ew xalêt ku pitir me diazirîn me birîndar dikin em ser rasîn. Heger ne her kesekî ji me her kesekî ji me têra xwe têra xwe ê ku do birîndar kirî. Me her yekî ji me ê ku têra xwe ê ku do birîndar kirî. Me tecrübe jî wergirt? Me tecrübe vê hêviya min em tecrübê zê wergirt. Ha divê bêjim. Yanî me ne wergirtiye. Vê qonaxê hêviya min ew e bi taybet xelkê bajarê Silêmaniyê, bajarê Rewşenbîriyê, bajarê Qurbaniya, bajarê Xebatê ev rûke vê xelkê Silêmaniyê ca de Silêmaniyê çendek hizba qebîl neke vî mewqifî. An çendek kesê wekî şaswarekî. Yanî şaswarek çi tişt e heta tu bêjî ya kempînat rêkê bêxê te çi xebat bo vî miletî kiriye? Baş e mamosta ev e ne ji derencamê em nimûne bêjin ku partiyeke tê çikî pitî re emrê wan di hikûmraniyê de bûye. Derencamê lawaziyên wan bûye nuqte zefê no nimûne qeyrana darayî ku xelkekê bêzar kirî. Kombonên aliyên siyasî ku tê te gotin kombon bo kombonê biryar ser tê de dan çi tiştê nî nayê te gotin yanî xelkê ta radeyekê melela çêbî. Ev çende nehatiye îstîqlal kirin? Bel tu çi çi bire xwe bêjime. Carê ew ê gilê li me dikene ev partiyekî dikene ev. Ew xwe şirîkê me di hikmetê de bûn. Çend kabîna de komela şirîk bû, çend komela de Yekgirtû şirîk bû, çend kabîna de Goran bi xwe ew Goran ku balekê serekê Yekîtî Nîştimanî bû, birêz Newşîrwan Mistefa bi xwe kesê duê bû heta 2009 jî. Baş e ev e bo çi bê wî barê mesûliyetê direvin? Hû! Bo çi ez bes wî barî pavê me ser? Piştî qeyran hatî partî û Yekîtî mesûl bin baş e pa wextê geşepêdan hey, wextê îstîsmar hey, wextê xizmet hey bo xelkekî. Ewî demî ne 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 partî û Yekîtî bi tenê bû, xelkekî dî jî bû. Xwe dikirine xudanê di van destkeftê tenê. Aya li vê Kurdistanê çi destkeft nehatîne pêş? Wekî min hindek dîdar ez bînim hindek şaşên televîzyonê û hindek bi rêz derdikevine ve. Yanî bêzemîrî wextê wextê wesfa we qonaxê dikene ve yan qonaxa borî bide kirin. Kesî înkar nekiriye ku rengê wekû pêwîst. Em neşiyayne îstismara serkeftiyane name te fî sifrê bikeyn. Welê em şiyan baştir bikeyn. Em şiyan baştir bikeyn. Yanî ew îmkanatê totîne herêmê em şiyan baştir tewzîf bikeyn. Bes ne mana çi nehatiye kirin. Mamosta ez dê pirsyareke kim lê dê bersiv piştî vê peywendî bid. Boçî kiltorek li Herêma Kurdistanê çi bû? Yan yê reşbîna sed û sedê yan jî yê spî bîna. Her tiştî fî sifrê dikit yan fî başiyê dikit lê piştî vê peywendiya Kak Miqdadî. Kak Miqdad kerem ke. Alo. Kak Miqdad. Ez bawer im peywendiya Kak Miqdadî li ber dest nîne hevalan eger bijên xizmeta Kak Miqdadî bikin. Belê mamosta. Reşbînî û spîbînî. Yan spî yan reş. Ev e taban êk sexletê mirovên an komalgehên em bên mîzacî ne. Gerca te eger rexne xwend bit gelek medrese te rexneyê teyîn. Êk ji medrese ew bêne rex neqda mîyarî yan mîzacî. Mesela dibêje ev tişt e baş an ev tişt e hemî baş an ev hemî xirab e. Biryarên reha mutlaq. Ev e ev e bi wan mirovan ew ê bi soz serederiyê gel rewşê dike. Ne bi eqil, ne bi fikir. Însanê kurd mixabin her mirovekî sê miherikê teyîn bo silûkiyatê wî an reftara wî. Mêşk e, we soz e û îrade ye. Însanê kurd pitir bidikevte bin barê atîfa xwe mixabin. Yanî eger tu bi eqlane serederiyê gel waqî bikeve, tu nake bin badora gotara vê hizbê û hizba henê. Rast e kêm û kasî hebûn, rast e filan hebû. Bes aya tu boçî behsê wan hemî destkevt û wan başiyana ke yên sala 2003 heta 2013 hatîne pêş. Heve jî rastiyekê be, tu ne ji jê bireviye be. Yanî mamosta tu nabînî ku hizbê siyasiyên Kurdistanê sorek awayekî giştî neşiya mirovekî takekî neteweyî çêket ku bo Kurd û Kurdistaniyetê biket. Her yekê îtîcayê hizba xwe de teqîma wez'î dikit. Mixabin ez we dibêjim yanî cada Kurdistanê hen cadeka hizbî ye. Dabeş bûye. Yanî şarê Kurdistanê nema ew şarê nîştîmanî ku zor car heke hizba min û hizba te jî helwêstekê baş nebît ez ewil kes bim beraberî hizba xwe bi rastim bêjim ev ew e nîne ve çênabîte. Mixabin. Kê welê kir? Hizba welê kir. We qaîdekê civakî pêgihiştî te nebû rûyê fikrî seqafî ve. Ew ew nepêgihiştina civakî zemîne xweş kir bikevne bin bandora hizbê ku hizb jêderê emniyeta wî bûye, jêderê berjewendiyê wî bûye, jêderê jiyara wî bûye ku li dinya de eve nîne taban. Tenê welatê me eve heye. Ber Xwedê. Ma ne deme eve nemîne? Ekîd, bes eve tu mihtacî wextî yî. Wekî te kerem kirî avakirina kesatiya însanê kurd ne bi salekê û du sala çêdibêt. Ev kelçera ya dehan û sedan sala ava bûye ev ev urf û ew seqafete wext pê divê. Ji rûyê civakî ve guherînê civakî piçekê dirêjxayan in ne wekî guherînê tê bêjin yê madî ne. Pê wext pê divê pizra min. Mamosta eger em zivne dimayek pêşhata ku her tewerê babetê me ez barim derbarê karekirina perlemanî. Ez bawerim ku pirsa serokatiya herêmê her babetê arîşê bo navbera partî û goran de. Aya partî niha çikî partî bêj me merc nînin. Mercê goran bêj eger perleman kara jî bit êkem babet êkem danûstandin dê ser pirsa serokatî bit. Hîn partî vê yekê çawa dibîne? Zor ba partî wekî min he beyna bo cenabê te amaje pê kiriye ve. Me tehafuz ser ti tişekî niye ve. Welê te tiştê fer û fertirê heyî. Belê. Tiştê fer û fertirê heyî. Tiştê fer fertir def me çeş her tişekî ne pêtir referandûm e. Ber xwedê 25 cî ne. Em ê nêzîk bin. Rojê me yê têne hejmartinê kêm bin. Wextê ji me çi? Wextê ji me çi teve. Vêca em heke hindeka vê me mijîl kin van kêşê tenê ve da ji referandûmê paş bikevîn an da referandûmê paş bêxîn. Bin navê hindê welahî ka em da vê kêşa serokatiyê çare kin, ka em da nizanim tişte çek. Ev e pizra min tenê yarî kirine, yariyeka ya bê netîce ye. Lewma eger me vê me barî bi referandûmê hebît, perleman pizra min kara kirina wê dê opsanayî bît. Mamosta gelek car her berpirsên goran daxuyaniyê xwe di medyayê de dibêjin me bawerî nîne ku piştî referandûmê nimûne ne hilbijartin bêne kirin ne jî pirsa serokatiyê bite çareserkirin. Yanî ev ez ma baweriyê navbera partên siyasî de bo çi? Axir rêkeftin pê divêt. Mesela ne Ma berî niha rêkeftin hebû. Tişt ser niyeta nîne. Rêkeftin nebû, encam hemî kesekî zarar kir. Belê. Xwe ne bes Zarar kirin jî. Zarar kirin jî. Û miletî jî zarar kir. Niha jî wextê em rêk kevîn bo nimûne ser karlakirina perlemanî gel birayên Goran û yê Êketiyê û hêzên din Kurdistanê îltîzam dê pêde kirin. Û xelkek vê tê hêdiyê dî xelk û cada Kurdistanê xwe ji wê teasiba hizbî dûr bixî û hekem bît ehdasa de gelek cara. Yanî zixtî biket, fişarî biket xelkek. Bêj baba ev e hîn dûr in ji rastiyê. Hîn rast nabêjin ev e. Rastiya ehdas bi vî rengî ye. Ev rû ke ew ê barî bi referandûmê heye bi qenaeta min, bi sanahî dê ji perleman kara bît ev e. Welê ew ê ji dijatiya referandûmê bikin û neşênê ber xelkekî bêjin ev e, diçin hindek renge girêkê dî gerine ve bo hindê tenê referandûmê paş bêxîn yan jî. Referandûmê nekeyin û îlaxirî. Hema ne pizra min rê hemî dergeh hatine vekirin û ez bawer nakim pitir ji heftiyeka dî vêt ev babete dî diyar bît a dê perleman kara bît û ez his dikim her perleman kara bît ev e. Hîn pêşbîniya çi ji goran kin ku serokatiya perlemanî dest pê de? Hêviya min ew e ku renge vê destpêka heftiya bêt dî pêzaniyê me ku dê civata wan kombûna xwe keteve dua helwêst deneve bi taybet Rêştinger Partî Demokratî Kurdistan û ez bi ser mêz û her dîsa rêka çareserî rnîştine ser mêzekê û diyaloga rastewxwe wekî bên rî bi rî gel gel birayê goran û umêda min ew e astê mesûliyetê bin û heta niho jî goran resmî dijatiya referandûmê nekiriye. Mamosta yanî hîn wekû partî ku hêza serekî ne ya yekê ne li Herêma Kurdistanê karê xistina perlemanî wênê ya sayît yê Kurdistanê civakê nîvdewletî de kirêt nekiriye? Baştir e. Baş perleman viya kara bît. Mumkin e ji rûyê qanûnî ve tu referandûmekê bê perleman jî. Welê dê geleka pêstir bît û û da şer'îtir Civakê nîvdewletî dê çi bê? Dê baştir bît. Baştir bît perleman wê biryarê pesend ket. Li xwe dê wê biryarê pesend ket eve dê pitir şer'iyetê de tê, dê pitir hêzê de tê ku li astê navdewletî sobehê tu serşûl keve. Û ez ez piştrast im jî ev biryare dê dê perleman kara bît van nizîka. Mamosta behsê yekê tête kirin ku eger hat û Goran razî nebû vî awayî perleman bête kara kirin. Behs tête kirin ku partî û êketî û hindek hêzîndî zorîneyê perlemanî kara bikin. Hizra min renge ew ew sînaryoyê duê bît. Yanî heye ev sînaryo. Mumkin. Dê ser girê? Boçî ne? Demekê de ku partî û êketî rêkeftineka stratejî hebû, her du aliyan bi zaminê gerentiya rewşa niha Herêma Kurdistanê ku gotî aborekî baş, emneka baş û ev destkefte encamên rêkeftina stratejî bûn. Lê rexne jî tate girtin gotî rêkeftinê post dabeş kirin. Ne. Rêkeftinê bû post dabeş kirin. Xelkekê dî jî beşdarî prosesê hilbijartinê bûy û gor qewarê xwe postê îdarî wergirtî. Eger hat ew rêkeftinê bo praktîk û sînaryoya duwê ser girt. Partî û Yeketî û hinde hizbên dî zorîne perleman kara kir. Goran, komel, helwîstê wan an xelkek dê çi bêjin? Ev ê ji derveyî van aliyan. Zor siruştî ye. Me pê nexweş e derveyî perlemanî bin. Lê eger hat û Goran yan Komalê cihê dî hilbijart, kene bêjin sengerê opozisyonê jî de tiştekî zor siruştî ye û nîzamê demokratîk. Tu bêjî fişet rewşa herêmê çareser bike ta radeyekê. Ev rêkeftin e. Rêkeft ne hizra min partî û yekêtî pêdivî rêkeftineka nîne. Çi rêkeftin? Rêkeftineka pêdoçûnek ser rêkeftina stratejî we tezbîtkirina hindek tiştê nî vê merhelê. We hizra min nike ev wereqe pitira ya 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 ser mêzê xaz navbera partî û yekêtî û dûmahî kombûna Şandên balên her du her du lal li Mekteba Siyasî ya Yeketiyê li Hewlêrê her ev tarha hatiye kirin û ez hest dikim li demekê nizîk Partî û Yeketî dê rêkeftineka nîken taybet piştî encamên an helwêstên goranê diyar bin ka çi ew çi niye. Mamosta weko diyar ku Yeketî û Yekgirtû rolê nav bijîvaniyê xwe dine naskirin ku gelê ca berpirsên wan dibêjin me darê di nîvê re girtî em nav bijîvaniyê navbera partî û goran de dikin. Hindek alî jî vê Helwîstê wan lawaz dibînin. Hîn partî çawa dibînin? Bila helwîstên cihê rêzê ne. Yê yeketiyê, yê yê girtû heta niho û hizra min mesûliya ne ji heta nehê sere deriyê dikin û bes umêda min e bi taybet wekî beyn hem gere cara dîdar ev welat e bi taybet me rêz bo hemî hêzên diyên siyasî yên Kurdistanê heye bes ev welat e bêyî partî û yeketî rêve naçin. Mamosta gelek cara xelkekî îhtimal xelkekî adî jî ew vê yekê dibêjin dibêjin eger partî û goran Nimûne bibûre Yeketî û Goran rêkeftinê kirin wate dabeşbûna herêmê. Yan jî partî û Yeketî kirin dîsa fiftî fiftî û talankirina herêmê. Gelek care navbera du qewsa ev eve tête gotin. Boçî? Yanî evê mazdar ji kê re wergirte vê axiftinê? Her kesek gor berjewendiya xwe xwendinê dike. Neve kêşa me di vê rê de ye. Heger ne, subehê partî û Yeketî pelemanî kara keneve we şer'iyeteka baştir bidene vê referandûmê. Erê zerara kê tê de ye? Boçî Goran, boçî Goran? Ji van girêkê tenê dest jê bernadet û bêt wekû mesûliyeta xwe ya dîrokî ya nîştîmanî mil bi milê partî û yeketî kerem kin da referandûma xwe bikeyn û rêzê li biryara ya ya mesîrê xelkê xwe bikeyn eve. Ji wê rê wê ve kerem kin da kêşe te pirsa serokatiya herêmê heye, te yasa serokatiyê vêt rast veke çi we ta dûme ji van babetê dî evêt helawîsî hemî mumkîn in bo danasandinê. Mamosta ez barim tewerê me yê mayî ku em ê behsa referandûmê kin. Te jî pêşwexta her amajeya pê day. Gelek cara em şin bêjin berpirsên ku xwe bi dijî referandomê dibînin, bêjin referandom di awayên an rêkarên hizbî re derbas dibin. Ev e çawa? Baş e perlemanekî dinyayê heye. Bê îradeka siyasî û rûyeka siyasî qanûnek derkevît. Perleman xwe bi xwe nehatine hilbijartin. Pêkhata hizbê. Bo pêkhatê van hizba duwê ji bo tercimekirina siyasat û stratejiyê di van hizba de di çarçoveyê yasayî û piştîngê diçine di mecalê hikimranî û îdarê de. Çi çi guneh tê de eger civateka siyasî ya bilind li herêmê heba û ev biryara di mesîrî di wê civatê de hat Cihê perlemanî? Ne cihê perlemanî ne. Perleman her di cihê xwe kete ve. Welê gelek kêşe çarenivîs hene renge rêkeftinên siyasî ser bêne kirin. Ew biryara li 76 hatiye dan çi çi îlxaa pîrozî û rêza perlemanî nebûye tê de. Belku cure rêkeftinek û tefahumek û xweliqandin û siyaqekirina rûyeka hevpişk bûye bo hêzên siyasî yên sereke herêmê û wan pêkhatên di Herêma Kurdistanê de dijîne ve berev çarenivîsekê dî biçine ve berev referandûmê biçin. Û dergeh her kesê jî negetiye wê wan çend layenê dikom be. Berova jî biryara biryara yekê gotiye 25 ne referandûmê bikin. Xala duwêş peywendî pê te kirin gel goranê û layenê dî jî bên beşdar bin. Û ser wî binemayî wê rêkeftinê jî û dîv daxwaziya hevalê taybet yê ku cihê teqdîrê ne hewlê û bizavê Yeketiya Nîştîmanî bo rêxweşkirinê û zemîna xweşkirina bera partî û goranê partî hemû ew merc û ew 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 tehefuzatê di berî hingê heyî di ser kara kirina perlemanî fi sifirê kirin. Kerem ke. Mamosta ez barim beriya demekî gelek kêm berpirsekê Yeketiyê got hindek kesan bone eger ku perleman bête ji kar rêxistin lê bizavên Yeketiyê dê perlemanî kara kir. Yanî em şê bêjin Yeketiyê failekî xêrê bûye? Hizra min. Yanî piştî ehdasa Yeketiyê şay ew ew helwêstê bêjinê di nav bêjiyê û helwêstê êdî Yeketî heta niho cihê teqdîrê ne helwêstê wan ew. Referandum aya ku ku partiyan jî Yeketiyê çi proje heye ku bihaneya van aliyên dî yên dijî referandumê nimûne behs tê dikirin ku niha ne demê referandumê ye xala dê we referandum hizbî ye. Partî û Yeketî çi proje bo bersivdana van heye? Xelkek dê bersiva wan de ne ev partî û Yeketî. Xwe ew xelk Lê partî û Yeketî biryar bi dest in. Bere xwe ew niha partî û referandum hate kirin. Belê. Eger xelkî xelkî bawerî terha wê partî û Yeketî nebî dengî bo referandumê nadet. Bes ew kesên bawerî bi yarîya demokrasiyetê hebî demê piraniya xelkî dibêjî em ê li gel referandumê ne pêdî ew jî rêzê li îrada zorî ne bigin û bên rêzê li qerara mesîr beşdar bin jî cêbecêkirina wê biryara henê de. Mamosta niha tu wekû kadrekî pêşkeftiyê partî we tirs ji wê yekê heye ku referandum nimûne bêjin 50 zayî têkê derbas nekit yan jî referandum wê nisba here baş nê nimûne not sedê not û 5 sedê we tirs tişkî ji kê heye? Kak Dilovan, ew xwe standartekî alemî heye ser 85 sedê de eslan gumana her dengdanekê de heye. Her dengdanek. Bêje 80. Her dengê. Bes umêda me ew e taben hindî rêca bilindtir bî dê pitir wekî beyn hemî amaje pê kiriye ve dê pitir quwet û şerî Partî û Yeketî karî bo kî şiketî? Helbet bo rêca bilind em dikeyn. Yanî hîn şûyekê derbas bûyne ku dê bi ser kevit yan ne? Em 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 me guman tê dayne ku xelkê Kurdistanê ser 500 de bes em razî nabîn pênciyê na 51ê de. Hîn bînin kêmasî? Yanî ez ew xewna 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 dehan sal e yê di xelkê vê herêmê vê Kurdistanê xewna salan sal e bo va pîrê di me ev rikê hatiye di vê delîvê de ez hezir nakim. Xelkek heke çendê muxtelîf jî bî digel partî û yekêtî an hindek kêmokasiyê di îdariyê hebin yê di hikimraniyê hebin yê di gendeliyê hebin lê ev e guneh tu bîxê di mîzana dewletbûnê de û serxwebûnê de. Gelek yanî bo nimûne wextê îmarat salê di 70 bûye dewlet îmarat çi bû? Wilo pirsiyar bikim. Ev biraderekî behsê hikmê bina malê hêr vekireve. Erê em nabîn em wekî wan nexê me nîzamekî demokrasî dikeyne ve. Sobê min te melikê û destûrî bû nimûne. Feradan. Yani çi hikimraniyek nîzamekê serokatî cumhurî destûrî bît. Her ka çi xelk çi dixwazît. Welê ev tecrübe li Xelîc Erebî hatiye pêşkêşkirin. Vê gavê Qeter baştirîn astê dihatî li dinyayê kîrê ye takê yê li Qeterê heye. Astê tenmiye ew li Dubey û li Îmaratê heye. Ew li Siûdiyê heye meîşetan. Erê kal welatê ew tu jî dibêje ve evan welatê dewrûber ew îstiqrar wêrê heye, ew hikimranî wêrê heye, ew meîşetê wêrê heye. Kîj dewleta dî hebûye? Mamosta em piçekê behsê takê Kurd bikin welatiyê Herêma Kurdistanê. Hîn nabînin ku ev peydabûna cemserbendiyê li herêmê nimûne opozîsyon, hikûmet, digel referandomê dijî referandomê. Hindek xwe bi neteweperwer dibînin hindek jî bi xayîn têne hesîbdan. Ev cemserbendiya li Herêma Kurdistanê peyda bûye. Ev ev e berev kulturbûnê diçit. Çend kartêkirinê li takê Kurd diket. Fikra wî, kesatiya wî, pêdiviyên wî rojane. Ev xwe siruştê jiyana demokrasî daymen îxtîlafa heye. Yani yani çarenivîsê welatî? Çarenivîsê welat heva dike kerem. Te te cudahiya bîrkirinê hey, rêxistina cuda cudayê te hey. Lê xala opozisyonê û desthilatê digihînî têk çi ye? Bênî nîştîmanîbûn, hawlatîbûn e, muwatine ye. Yanî ew ê di opozisyonê jî de vê nefs takê di opozisyonê de vê di heman mafê takê wê hizbê bît ew deselatê de. We mesûliyatê yê di hizba deselat yê yê nîştîmanî heman mesûliyat vê di opozisyon jî helbigît ev e. Evel herêmê heye? Evel herêmê niye. Evel herêmê niye. Exte opozisyon bêt wî avahê nîştîmanî li hemî binî bidet ev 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 Yani reşbînî. Ne reşbînî ye. Xwezî her reşbînî bît. Reşbînî jî mumkin e. Tu çarekê yanî di beyne nesaxekê derûnî belkî îlacekî lê biket. Bes tu bêy kêşa masîriya miletê xwe ku te bi seda sala xebat bikî ew kê bikete ser lehza exîrê tu ji nîkanê bêy dijatiyê lê bike. Ev e ev e bi hizira min xiyanetkirina li mebadê êd nîştîmanî yê ku her wê hizbê bi xwe xwe xebat bikiriye be. Çend ji wî xelkê henê pêşmerge bûyne, çenda ji wan şehîd dayne. Erê meqûl e xwîna şehîdên xwe, pêşmergatiya xwe, qaremaniya xwe, xweragiriya xwe ev rû ke em bihên ji nîka bêxînet xala hindê de ku kawdanekê bo me çêyî kir wekî te kerek vî dest pê kir programê çi hikmeta Iraqê bêje dewre de dewrûber bin wez'ekê bo me çê kir ev rû ke hindek kêm û kasiyê jiyanê li xelkê Kurdistanê teyne be. Bes aya piştî dewlet ka ev dewletê nî çêbûyîn? Kîj dewlet çêbûye destpêka wê? Mutekamil. Û ya mutekamil. Xelkekê muterefih bît, jiyana befireh bît, betale nebît, hejarî nebît kake destpêka tişebûna hemî dewleta vî rengî bûye be. Welatê me Bes xêr û bereket. jî têra xwe qurbanî nedaye. Belê ça cihê rêzê qurbaniya wan. Tehemil nekiriye. Çawa nekiriye? Û xelkê. Hizbên siyasî teqdîra vê tehemilê kiriye. Hizra min xelkê Kurdistanê, xelkê Kurdistanê vê gavê jî helwêstê wan gelek gelek hindek mesûliyet hizbî pîroztir e. Xelkê xelkê sade ha û dê bînî jî an dê 25 neh diyar jî bî dereve. Boçî hizbên siyasî li gorî vê dilsaxiyê û vê qurbanîdan û vê kurdperweriya xelkê di astî pêdivî de ne? Terîqa tevkîra wan heta niho ji çarçovê hizba dî nederketiye. Herêkê her çune bi terêkê gorî şerê xwe. Meqûle mesulekê hizbî pêşmergek bîtin bîjtin mesela bo nimûne bîjtin ew dewleta Mesûd Barzanî çêkir ez ber hev nîm tayareyê ser re biçim. Mamosta min vê te samajê vê xalê dim. Yanî meqûle yanî tu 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 bi însanek hete vî astê nizmê bîkevî. Mamosta yanî a niha min pêşwext niyet hebû ez vê pirsiyarê bikim. Aya evên ku niha dijatiya referandomê dikin uqdeka nefsiye mesela gel Mesûd Barzanî û partî û yeketî yan jî bi rastî jî ku ne deme û û wezh xirab e. Hizra min heke ew gel xwe rastgû bin çi dem ji vî demî baştirîn e. Wele ev uqda heye ew derûnî bi wan çêbûy. Berxwedê ku lêdana partî yeketî an lêdana mala mala Mistefayê hizra min ev ê welêkî çavê wan tarî kirîn. Heger ne bilakis delîve ji vê delîvê baştir kawdanekê dewlî herêmî ji vî kawdanî baştir miletê me çênebûye biryarê bi çarenivîsê Yani tu nabîne ev hevdijiyek tenaqizeke demekê de daxwaz kin her tişt bite sîstematîk û pirsên neteweyî lê teman dem de mesela ke weke referandomê bi kesafet girê din. Bi tekîd. Ev ev xwe ev xwe pirsa biçûk ev xwe bi xwe nizan wan çi divêt. Yani bo nimûne wextê ekel ekel bîrê te bît ehdasê yengil meydana Serayê Silêmaniyê dirûşmê wan çi bû? Gotî me çi nan û erzaq vêt û roti me nevê me azadî divêt. Ev e dirûşmê wan bû hîngê. Kempîna hîngê li Silêmaniyê dirûşmê wan ev bû. 2011 gotî me me nan nevêt, me pare nevên, me jiyan nevêt, me azadî divêt. Niho em ê dibên me azadî vêt, me dewlet vêt, ew bên ne me nan divêt. Yani berê ber welatî ber. Yani tu berê xwe dê ku tu çi bêjî ew bi eksê te ye. Yani tu sibehî bêjî baba em dê gel Iraqê bîn ew dibê ne em dê dewletê çêkin. Bêjî baba dê dewletê çêkin bê ne ne em dê gel Iraqê xweştivî bîn. Baba me na xizmet vêt ne ez dê vê pirsiyarê ji xelkê Kurdistanê kin. Em wekî me gotî tiştekê gelekî giring e û yê fer û pîroz e ji xelkê Kurdistanê di emn û aramiyê û jiyaneke bextewer de bijîn. Temam. Ev e rexekî. Û rexekê dîş xewn û hêviya miletê me û gelê me rojekê em jî bîne dewlet êdî emna me ya nîştîmanî û neteweyî ya parastî bît. Civaka dewlî mesûl bît emna ya carokê min û te paşa rojê. Çunku heta niha ez tu ne dewlet îm. Heta ez tu nebîne dewlet mesûliyeta dewlî beramberî emn û asayîşa me nabît. Iraq notoyê notê çût Kuwêtê de bajêrkek e Kuwêt. Civaka dewlî lê bi xwe dan teyara 37 şek dewlet bûne qulpek û Iraq leşkerê Iraqê ji Kuwêtê derê xist. Çimkî dewlet e. Bes ez tu dewlet nebîn bîra te tê 2009 wextê piçek wezî Iraqê rehet bûy fermanda Dîcle çêkir malekî û gefil Erbîlê gudê çin debaba Erbîlê dagê Ê te çi zaman heye gel Iraqekê bijî eve piştî ev şerê Daiş nemîte eve careke dî berê debaba û Hecê Şeibî nadene te herêmê. Partî wê ketî çi proje heye ku ev cemserbendiye ev hîn ku dibêjin uqda nefsî bi dumahîk bê? Em tu hanê em bernamê xwe me hême. Pizra min partî û yeketî vê dirêjê bernamê xwe xebata xwe bidene ve. Yeketî. Yekem hêz wextê diruşmê çarenivîsî bilgî salê heştiyê de. Bira Xwedê xul diruşmê xwe biketa Xudan û nehe heke hinde cara em gilê bikin em girêj bira xas îlama ê ketî heta niha ku pêdivî nehatiye di vê xetî de. Çawa? Yanî çek ew xîtaba îlamî heta niho hêşta pêwîst e pitir ser referandûmê bi rawestî de be. Çunku ev babete ne babetê partî ye nexêr. Em gelek xelet tê digehîn heke bijin ev babetê partî ye referandûm an milkê partî ye nexêr. Referandûm milkê hemî xelkê Kurdistanê ye. Hikmê mesûliyeta tarîxî ya partî û yekêtî ew xudanê têkê ne. Hikmê xebata wan, qurbaniya wan, weznê wan a, îdara wan a, têkelêt wan ê navdewletî ev e, ev e mesûliyeta wan e. Partî û yekêtî xwe li vê mesûliyetê kiriye xudan? Ez bawer dikem. Astê pêtiviyê. Yê xwe lê dikene xudan û ez hêzê dikem qonaxa bê dê baştir bît. Renge mixabin xwezî Mam Celal rewşeka duristiya tenduristiya dirist ba, wez'ê yekêtiyê jî de piziram de gereka baştir bît. Tu dibînî ku dîrkeftina Mam Celal a nisaxiya wî kar tê kirin hem êketiyê hem herêmê Gelek, gelek kirî. Yanî kak Dirwan tu tu wekû însanekê îlamiye ku însanekê fehma. Meqûl e endamekê perlemanî seliseka hizbekê çûnî di kempînekê dijî hizba xwe biket. Bêjî ne ez ez dengê di Kurd baba tu dengê Kurdistanê rast e dengê bes wî xelkê dengê xwe de lista êketiyê ji nîka nav lista êketiyê dengê xwe de te bavê min. Ev e azadî an berelayî ye? Ev e berelayî ye. Kengî azadî ye? Viya êketî bo nimûne wî endam perlemanê xwe bihête muhasebe kirin. Li gorî yasayê ev kempîna ku niha nexêr di noke de hatiye ragihandin awayekî yasayî ye? Hek ez ne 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 yasanas im. Yani ez dikem Awayekî siyasî bi dît bes her min çi her her hel ew yek bête encamdan her bêjin kempînek têkdana aramî û silma îctimaî biket silma îctimaî biket miletî de pêwîst e îcraatê qanûnî jî bêne wergirtin. Mamosta gelek boçûn bo yekê jî hene ku ragihandina vê kempînê bo wê yekê ye ku da wênê referandomê ciwantir bike çikî eger hat û bi tenê kempîna belê bit dê goman hebit. Tu hîn vê reyê çawa dixwînî? Na ez ez dikim tenê ev e. Ew xwe wana bêjin ew xudanê divê. Çunku ewan ewan ev gotineş kê re hat? Ewana ewana hindek xelkê ke tuanî ça divêtin elesas baş e keke. Mubarerata bê. Mubarerata der. Em bû derewal xwe bikin. Hala kake miletê Kurd hemî êk rêzê me dewleta xwe divêt. Çi çi kêmasî tê de yanî heke vê gavê miletê Kurd û duê bê kempînê tu çêkeve xelkek ez bawer dikim dê çî dibîjî nexê jî rengin mala xwe ya aciz bîjî nexê bi hewcê kempînê nakete be. Dûş ew ê serkêşiya vê kempînê dike pisê bide çend milyon dolar ji malikî wergirtîne. Belge hene? Tabii belge tê. Boçî rêkarên yasayî dubare Wergirtine raz navê deynekî bo muessesa xwe ya îlamî. Bes erê boçî Lê înkara vê yekê jî tê te Baş e. Ew core kes. Na dîkumê tise bela vebûne. Baş e boçî malikî deyna nade Boçî di ragihandinê de dadgeha de rojnamê. Boçî nade te badînan sat malikî. Studyo studyo te ve studyo te geleka bê ser û ber e û halekê xizmeteka pîrozê dikin û bi vê hejariya re neheda. Boçî nade te ewe bira. Bo dide te Şeswar Abdulwahidekî. Mamosta boçî partî û yeketî ku ku serkêşên referandomê têne navkirin. Boçî rêkarên yasayî bi kar nayîn demekê de ku madem destê Em neşên qanûnî tu neşêkî bêjê kî ez te deynê çêkî wekî dê muhasebe te kem. Qanûnî tu neşê. Ma ne bo berjewenda giştî dijî berjewenda. Ax ber xwe çarçoveyê yasayî ferq e ya wekû wekû siyasiyan tu fikir ku berê xwe bidê helwêstî tiştekî dî ye. Qanûnî tu Eger yasayî nebit awayê ragihandinê madem wa belge neyên boçî belav nake. Belav vebûne xwe îtiraf wekirî. Şu subhan xwe bijî me pore wekî me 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 wergirtî wekû qerz. Tu çi bêjî kitabî qerdo filan kesî? Yanî demekê de ku heger malikî birîna bucê tê te tohmetbar kir. Ew çi ştî ku teamulê gel dikin. Malikî dîl hesaba xwe Facebookî destxweşiya li Şaswar Abdulwahidî bika mirovekê nîştîmanî ye. Mamosta behsê çûna şandê referandomê bo Bexda. Demekê de ku pirtiriya boçûna heta boçûnên Emrîkî jî dibêjin tiştek nema navê Iraqeka girtî. Belê. Lê çûna şandê civata referandomê bo Bexda bo xatirxwastinê ye, bo wergirtina ruxsetê ye, bo çi tiştê ye? Ne, em ruxsetê ji kesê nawergirîn. Bo çi ye çûna Bexda? Ev kêşe kêşeka dimne welatekê. Pêşwext berpirsên Bexda ne razî ne. Bere, ew babeteke bi tekîd em hêz dikin razî nabin. Welê rastiyek heye. Me Iraqê beyne me got me destûrek heye û me eqdek gel Iraqê hebû be. Bes Ew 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 şandê biçît er bît xwendina xwe ya qanûnî heye bira heve destûr 55 madê destûrê cêbecê nekîne em jî Dîf hemî binemayê qanûna dewlî, mîthaqê Umam Mutehîde, yê însanî, yê semayî me jî heqê çarenivîsî xwe îdîre kirine me. Kerem kin em di biryara xwe de em hez keyn evê kêşê bi rêkê di aştiyane em çareser keyn. Em rêzê li hevdu bigirîn. Bila du cîranê di baş bîn ne dijmin bîn. Hizra min çûna vî wefdî bo Bexda vê ye ne ew çî ruxsetê ji Bexda wergirî ka dê referandomê kem an nakem. Yanî şin dê borî ye. Ya ji borî şi qonaxê. Dê referandomê keyn dê keyn em ruxsetê ji kesê nawegîn. Ne em ji Amerîkayê werdigirîn, ne ji Bexda werdigirîn, ne ji Elîgê digirîn. Hindek berpirs in dibin ne bilind jî bin lê gefa li herêmê dikin. Ev gefe dibine metirsî? Ne. Gef kek welatekî vê qirara mesîrê xwe bide, çarenivîsê xwe bide. Diviya tehemula mesûliyetê jî bike teve. Mamosta em pirsiyareke dî bikin lê bi kurtî ez van di demê min gele nemaye. Welatî Herêma Kurdistanê rolî di vêrê de çê demekê behsê referandomê hate kirin, xelkê erzaq li cade dikanan hêla. Ev hindek. Dîsa jî nimûne bijim panzîna berev giraniyê çi de. Yanî ev nabite metirsî ku. Ev li Silêmanî bi tune giran bû. Eş nimûne panzîn Duhokê jî giran bû. Ne Duhokê hêjta negeşte wan sera. Panzîn giran bû. Hindek xelkekî hey daîma çavê mesleheta xwe Vê çi şexsî. bête kirin? Rolê kê li vêrê Ez hez xelkê dikim şer carê dibin? bazirganê dime vê xwe ji vê vê nefesê ya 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 destveînana qazancekî ji vê meztir bin. Heger ne hîç metirsî nînin ser girtina sinûra. Ebeden. Yani tiştekî Gerentî biçîk heye? nîye. Bo çi nîye? Tiştekî biçîk bo te bêjim. Li hirê şandê herêmê çûye Rûsya axir seredana xwe Belê. dimê. Muzekereke tefahumê gel Rûsya îmza kirî. Bo gaz Rûsê. Heta 2020 gaza herêmê ya hatiye firotin bo Rûsya. Baş e. Projeyekê dî hey vê gavê piştî elaqatê Ukrayna û Rûsya têk çûyn, xetekê gaza sirûştî bête kesa bo Erzeromê ya herêmê jî bigihete wê û derbazî di bo Ewropa bo ji Lê derve xelk dikeve. her gazê Baş e. tê dikin bêjin ev Tu bê rêkeftina ne di berjewendiya xelkê de bo berpirsa û hizban Çima e. ne berjewendane? Nimûne zivistan hemî borî gaza spî ser Bere xelkê nada beşê. gaz da be bes doz heke te heta niho te gaza hey xam Belê. bes te heta niha mesfa hene Kurdistanê? Ê xelkê dibêjit eger min gaz hebit ez feydeyê jê Yanî nebînim bo xelkê çi ye? vê tu bo ron key. Ew gaza Bo çi bo ron bira nekirine? vê vê em ay ki wekî min û te vî mantiqê em nebe xwe pa em ê ser behra gazê me gaza Belê. spî nîne. Xelk wek dibêje. Bere xwedê ew gaza hene çend madde jê derdikevin. Ew mesfa heta niha me li Kurdistanê danaye. Me mesfa hene dixwêt mehellî em şênê textiya sîka me xwe bikeyn hemiyê. Nexêr. Wextê em bûy dewlet wextê em bûyne dewlet em dê şêrê van tiştê hemiya keyn. Mamosta pirsa dawiyê lê gelek kurtî. Beriya çend roja daxuya dîdareka taybet e berpirsê mektebeke Endamekî Mekteba Siyasî ya Yekêtî gotî, Eger em li hêviya destxweşî û okeya civakê nîv dewletî bin, em Kurd çi ca nabine çi? Tu li gel vê boçûnê? Keke min, hemî dinyayê de hiqûq têne standin. Kes nayê bide ser sifra zêrî kerem ke bira here be dewlet. Tarîxa van dewleta bixîne bûne dewlet çi cara ne Ewropa ne Amerîka destpêkê negotiye werin herin bine dewlet em ê li gel ewe. Her nimûneyê ne ku Yugoslavya heta referandûmê û ragihandinê jî Amerîka dij bû lê yekem sefareta Amerîkî dihate dan. Wê re devekir. Ev rastiyek e. Û dê bînî jeke xwedê hez kir ku bûne dewlet, ew ê hemiya pita dijatiya dewletê dikirin. Ba bo çi dijatiyê dikin? Civakê nîv dewletî? Civakê dewlet ma berjewendî xwe yê heyîn. Nizanim. Yani daimen kek dilovan. Ew milmilanê di nav xwe civaka dewlî ya li gel quwetê. Ka kî pêz e berjewendî ton polîsê li gel wan a. Tu nike em kurd vê dixwe şwê uqdê xilas kin ya fîlî. Wextê fîl bît yê biçîk e dê zincîrekê xine pê tu yê qifleka biçîk. Do duyî neçî. Dê fîl mezin bît her ew zincîra pê ve şîve neçî tu yê qeydê bişkênît. Ya ji kurda vêşt ew fîlê biçîk in ew zincîra pê ton ve heger dewletê îlan kir dê dinya qulipît. Baş e. Em bûyîne quweteka mezin evro ji nahîya îqtisadî, nahîya eskerî, nahîya diplomasî. Keko êdî em nemayîne kurdên sala şêstê û heftê, em nemayîne kurdên salên notê. Kes me nas neke. Kes me nas neke, me destkeft nebin, me qaîdê xwe nebît. Fehmî Selman kadirê pêşkeftiyê Parta Demokrata Kurdistanê. Gelek spas, spas bo her tiştê te pêşkêş kirî, xweşhal im ku em civata te bikim. Zor spas kak Dûrva. Hêviya min e xelkê Kurdistanê bû 25 î neh gene kernevaleka nîştîmanî û her kes zamîrê xwe mirtah ket û erkê xwe nîştîmanî encam bidet. Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan Sad, bînerên taybetên êvara Badînan, ev roj em hatine dawiya babetê xwe yê danûstandinê. Bi wê hêviyê ta em û hîno mêvanekê dî û bernameyekê dî Kurdistana azad û avedan bît, şad û bextewer bin.